Ne tenê ana di dîroka me heta niha de edalet di aliyê zilimkara de nehatî parastin. Hela hela di warê di vê qada Tirkiye de em bêjin Selahaddîn Demirtaş heye, Kavala heye, jiyana ku wek me bi nav bik wek helbest, wek jiyanak me bêje dîrokvan, wek jiyanak me bêje hişmendî, hişmendiya kurdewariyê diparêze. Tenê ne ji bo Kurda, Tahîr Elçî hevalekî me ye, wek bavê me ye, wek xwişka me ye, wek dayika me ye. Ne tenê bi vê şiklê. Tahîr Elçî xwest edaletê biparêze. Tahîr Elçî şer nexweste, aşitî xweste. Ji ber vê yekê hatin wê şehîd xistin. Niha ji bo yekê viya bêjim, edalet di vê Tirkiyê de nemaye. Niha me bi xwe jî ez di vê dawa ku rêheval Tahîr Elçî meşandiye, min bi xwe ez heft sal veketim. Sirf min gotiye ez zimanê min kurdî ye, nasnama min kurdî ye, ez dixwazim kurdî biaxifim, kurdî bijîm, kurdî jiyan bikim û bidim jiyankirinê. Em heman dozî re hatine girtin lê min çi kir? Min ceza xwar. Niha di rewşa min de. Biborî, yanî te ji wê mesela wextê ku Tahîr Elçî hat kuştin? Girêdayê hev e. Belê. Tabî girêdayê hev e. Ez jî Ez dibêjim. Çaxê te hatî girtin? Ez dibêjim ez bi xwe bi min şahîd di wê pêvajoya ku hat şehîd xistin. Ez bi xwe bi min şahîd yanê. Ez dawa Sûrê de hatime girtin. Ez ji Sûrê derketime. Wisa bi nav dikin. Dibêjin tu ji Sûrê derketiye, tu te li Sûrê şer kiriye ji bo mafê xwe, ji bo zimanê xwe. Hûn wisa bi nav dikin. Tu yekî terorîst î. Tahîr Elçî jî yekê terorîst e. Selahattîn Demirtaş jî yekê terorîst e. Îro kî behsa zimanê xwe bike, kî behsa şeref û namûsa xwe bike, di çavê we de dibe terorîst. Ek ez jî vê tiştê em diparêzin ez Tahîr Elçî bibe, heval Tahîr Elçî bibe, ez ji te re bêjim her wekî din bibe, mafê xwe diparêze û dibe terorîst e, ez wîya jî qebûl im. Tahîr Elçî ji wîya jî qebûl bû diya îro hat şehîdxistin. Ew polîsê ku hatin kuştin jî dîmenan de jî yanî di. Tahîr Elçî wextê keliya ku tê kuştin polîsê ku tên xuyakirin. Polîsê ku tên xuyakirin jî Ji xwe dîmen de diyar a yanê dema ku wê wê rewşê wê sahnê diyar e. Yan li hemberê vê tiştê dahî mirov îro were ku edaletê neparêze xwe pişta xwe bide milkiyetê pişta xwe bide dewletê pişta xwe nede hiqûqê rewş bi vê awa ye. Ey di warekî ew di warekî Tirkiye de mirov çawa kino? Dixwazim vê jî bipirsim. Yanî mixabin dema ku mijar dibe kesekî kurd ku hatiye kuştin û kesên ku ji dawê tên darizandin Mixabin her tim derbarê wan de biryara beraetê tê dayîn. Derbarê Tahîr El biryara derbarê doza Tahîr Elçî de biryara beraetê hat dayîn, a Kemal Korkut de gelekî din de hat dayîn. Yanî dema ku mijar dibe kurd ji edalet û hiqûq naşixule gelo? Niha roja me dibêje dibê di warê Di qada qada jiyana nan de em bê nan mane. Ev ev ya vê tiştê heqîqetekî roja me dibêje. Niha roja ku mesela me dibe kurd ne tenê ana. Ji sedsala dehemîn bigirê ez ji te re bêjim di 1071 a bigirê ji Çaldiranê bigirê ji Bîzansa bigirê heta Şêx Seîd heta Seyîd Riza heta Dersimê heta Zîlanê bigirê Ta heta ku roja me ne îro bi vê faşîzma akp, MHP heta ku em bi vê zîhniyetê bimeşin û bidin meşandinê û em berin raya xwe bidinê wê li ser qoltixê bidin nîştin em ê ne Tahîr Elçî îro bavê me jî bimire îro giya me jî bimire em ê vê dawê bi çavê xwe em ê ûzdaşmîş bin a em ê vê tavîzê bidinê. Na em bêjin ya îro însan însan îro însan mirov dizane ku polîsa wê kuştiye. Ev ya vekirî vekirî dibêjim, min li mehkema xwe re ji dadgeha xwe re ji min gotiye, min ji dozger re ji gotiye, ez viya li her derê dibêjim, yê ku Tahîr Elçî şehîd xistiye jî polîs bi xwe ye. Lê darisandina çi çawa tê darazandin, li warê wisa naaxif jî, wisa xwe naparêzî çunkî zane ku dewlet li pişta wê ye. Îro li pişta me kê ye? Mesela kî xwe di pişta me? Amerîka xwe di pişta me, Rûsya xwe di pişta me, kî xwe di pişta me? Em bi xwe bi xwe mane. Beton xwestin li serê me birjin, lê Tahîr Elçî vê qebûl nekir. Yanî got ew jî Kurd in, ew jî zimanê we heye, çanda we heye, nasnama we heye, vîna we heye. Ev yek qebûl nekir. Lewma hat kuştin. Loma hat kuştin. Ma îro kî dawa zimanê xwe bike, kî doza zimanê xwe bike, kî doza çanda xwe bike, kî doza vîna xwe bike tê kuştin. Baş e. Pirsa dawî ji te bikim biborîne. Niha do parêzerê Tahîr Elçî û serokê Weqfa Tahîr Elçî di daxuyana xwe de tiştekî balkêş got. Got careka dinê bi qerara mehkemê Tahîr Elçî careka dinê hatiye kuştin. Gelo tu jî wisa dibînî? Bi çawayî? Serokê Weqfa Tahîr Elçî û heman demê de parêzerê dozê daxuyaniyekî da. Di daxuyaniya xwe de got bi qerara mehkemê. Tahîr Elçî careke adinê hatiye kuştin. Careke dinê ne bi hezar cara tê kuştin. Îro ne mirîşkekî, ne dikekî, ne pistikekî ye. Îro însan, însan tên dema ku tê kuştin mirov gere li wê dozê biparêze. Tahîr Elçî îro tu ji bo însanê Amedê, tu însanê Kurd hemû tişkî ji însana dibêj bibêje wê dawa Kurdbûnê kiriye, wê dawa însaniyetê kiriye, wê dawa edaletê kiriye, wê dawa hiqûqî kiriye. Wê ji ber ku vê tiştê diparêze dema ku li hemberê vê tiştê modernîteya xwe ev zîhniyeta Tirkiyê zîhniyetekî modernîteya kapîtalîst e. Zîhniyeteke hişmendiya hegemon e. Dixwaze her tim xwe li ser bigire. Na ji ber ku vê tiştê heye çi li hemberê wê çi biryar tê girtin bila tê bila bigirin ew wê dikujin. Îro li hemberê min jî li hemberê wê jî li hemberê çi însanê ku jiyana demokrat, jiyana sosyalîst, jiyana wekhev, jiyana aşitiyê diparêze û li hemberê wê belova jî wê dema ku tiştekî biryarek tê girtin ew ya guleya herê mezin li demokrasiyê dixe. Ku em dibêjin ku jiyaneke demokrasî tayîre çi demokrasî neparast. Selahattin Demirtaş demokrasî neparast e. Kavala demokrasî neparast e. Ey kalê demokrasî? Tirkiye bê demokrasî. Demokrasî ev e. Em li çin çavê xwe çêdikin, em li çin pozê xwe, em li çin caxrekê em nikarin bişînin. Tahîr Elçî wiya çima kir? Got bira jiyana însanan xweş be, nasnama însanan kanibe biaxife, çanda xwe kanibe biaxife. Îro min li însanekî mize kir, ez zanim vî însanê kurd e, ereb e, çerkez çi ye. Tahîr Elçî wiya xwest. Tahîr Elçî got ne kurd, ne tirk, ne ereb, ne çerkez got giş birê hev in. Wa got tek ulus, tek vatan, tek bayraq, Sakarya millet. Ev bi slogana me re nagihêje ciyekî. Ev yê herê duyê viya dibêjim.